Navê min Wesîla ye. Xwedê navê xweşikî serik ew e. Erê erê hene. Lawik jî hene, du keçik jî hene. Keçikek min rehma Xwedê hat jê re da ew çû. Ne keçik bû jî diya sê zaroka ye. Zarokê ya dora te bûna te çi kê bikira. Û îja bi Xwedê lawik jî hene û her kes xwe li ber mal û arê xwe ne. Çi ji wan tê dikin ji xwe re bi nanê xwe debirin. Erê a qurban. A qurban. Qîza min nexweş bû. Nexweşiya nebaş bû. Ez salekê de sê cara çûm û hatim. Vîza dida min bi pera bi heq dida. Ez çûm. Ez çûm heya emrê Xwedê kir min got min hat bes hew derim. Berê jî du car sê cara çûm mala bavê xwe, birayê xwe. Û welê îja dûr ket. Ez eva dûr ketiye nikarim herim. Mala bavê min jî jêr digotin mala Emerê Gênco. Xaltînê merivê vê malê ne, ne yayîn tişkî wan re em derewa bikim heşa. Û li belê em dev geriyane û ev îca bûne ev îca bûne xwediyê mal û hala şikir ji Xwedê û bi Xwedê îca mala bavê min jî çûne ji xwe re heyî çûne Alman malman. Û li vay mala me jî cî de ne malê me jî ne gêncê me çûn ewil û îca kesek nare û şikir ji Xwedê em gurfa gundê xwe de ne me xaniyê xwe nehiştin me malê xwe nehiştin mala zoro. Me çopekî xwe nehişt û em derneketin jî. Me got mirin ser sera ser çavan. Kuştin dîsa. Em li ber sekinîne. Wele em ji xwe jê derneketin û em sitirîne hemdela camêr derin tên. Mîvanek be, îşçiyak be, karek be, tiştek be, başiyak be jê çêtir tune. Û îcarê mala bavê min ji wî gelê wiyalî bû, xwedê nîvê gund ê wan bû, birayê min mixtar bû. Erê wele çûn. Ê man man ê çûn çûn. Û wele ev mal jî şikir ji xwedê di heya xwe de dîsa emrê xwedê gavê tê ser çava ser sera. Wele wekî dilê xweşiya xwe de ne, kêfa xwe de ne, erd û milkê me hene, şikir ji Xwedê. Em bêjin em xwe kêf dikin baş e ya em bê em hêsîr in baş e. Na bira em ne hêsîr bin. Xwedê nek, şikir ji Xwedê. Em pir baş in. Hal û demê me xweş e. Îsanek tê em dide ser serê xwe. Ê bi Xwedê ez nizanim. Niha aleva vî emrê min e û xweşiyê de me jî şikir ji Xwedê. Min ti cayî nizanî serê mehê binê mehê hema min got çawa bi wek Xwedê. Carna pîreka digot keçê keçê ma tu çawa nizanî? Min digot welleh ez nizanim. Hîn û hîn jî nizanim çi emrê min hana. Zarokên min zanin. Cizdanê min destê wan de ye. Îca em derin tixtor îca bê cizdan narin. A îcarê Xwedê lawa nizanim çend sal emrê min e. Şikir ji Xwedê çar bira bûn li vê derê. Em li vî gundî gihaştin hev. Û îca ji xwe re her kes bi lehmê xwe, bi karê xwe, bi îşê xwe ji xwe re zewicî. Û îcarê wela kêfa belek dikirin. Ê mezinê me bavê Elî bû. Erê, Xwedê axa kî way maqûlî delal bû. Ê heqiya wî hat, emrê Xwedê kir û awayî li tûlkê kermê veşartîne û. Xwedê emrê ewil jî xweş bû, şikir ji Xwedê yanî diqediya. Diqediya emrê me xweşî çû, ne bi nerindiyê, ne bi şerê, ne bi gazin û loma em çar bira bûn. Em heft sala bi konekî bê çî digeriyan. Em çar mal bûn. Me dilê hev nedîşt. Ez cara lal pîreka divê keçê, keçê rakevim keçê. Keçê em bi ez îca min ser tiyê xwe got. Got bira were bidirû got me kiriye kefen û bira were bidirû. Ez çûm bavê bûka min e. Tiyê min min got keko qurba wele war nema me lê dananî. Û min got kanî nema me av jê nanî. Ê ez nizam axa û xatûn a îja derd û mereza xwe ji kur rakirin ji kur hilanî. Erê îja digiriya ê dora me heya me û kefe dirû digiriya. Erê ê bi Xwedê me pir xweşî jî dî em ewil bê milk bûn bê ax bûn. Çaxa digotin xelkê vî welatî digotin mala Ehmedê Kinhê hat weke bê gurek birre gurê serê çi hat. Mêr bûn. Şîva xwe ji gura distendin. Ê diziya xelkê nedikirin, pîsî nedikirin heşayê wan. Wek şêra bûn, karê xwe dikirin û dixwarin. Îca xelk diqeherî. Pezê me diçû pirêza vedigerandin. Û îca şikir ji Xwedê bavê Elî va xaç ber kirî. Rehma Xwedê li miriyê we be, li wî be jî. Û bi Xwedê em pê sitirîn, em pê debirînin. Û em niha dîsa hezar carî şikir dikin ji Xwedê. Erê wele lawo. Me kêmaniyak nedî. Bi Xwedê mana wan ne tişteke jî. Em zarok bûn. Min êvara înê bir jinkeke jinbiyê birçî hebû. Diya min got yarê qurbanê got bi mala Fata Xelo pîr bû. Min rabû bir jêr danî ez derketim min dî keçikeke di jî anî ew mezin bû qîza Ûsiye Xele û qîzeke qîz bû. Hema min dî derman ji bêrîka xwe derxist û Pişta destê min kuta ev der. Û bi Xwedê ev der jî dîsa aşiq hatin. Dîsa deq meq li canê wan kir got ji ber berqê pîr ev ji min lê kirin. Hew. Ê min tune ne baş qe. Ez ew qas jê hez nakim. Ez ew qas jê hez nakim. Wala wala ji bo pêrekê zarokan. Ev ji min re divê zîv destê meriv de be baş e. Erê bi Xwedê ez du cara çûme. Du cara. Erê ez çûme dela zilê xwe re lê geriyame. Xwedê min derek nehiştiye. Çi Xwedê xêr jî min dabû min bi pê kiriye. Û awayê. Mala wî hezar carî ava bi avî Xwedê. Hûn jî cin, can in û sitirî bin Xwedê serê rê û dirba. Ha îsal şêxê me jî hat sekinî ji xwe re pere top kirin aîla xwe re. Ji aîla xwe pê ve qurişkî kesî nekirinê. Û wele temam kirine go go me bi 400 milyonî hema qedehê çayê kirinê. 400 kursî û mase kirinê. Giş dizmîş kirine, oda pîreka tew raxistiye, me gişa herkê betaniyak biriye bi xwe lê rûniştin, me şîn kir. Birayê Elî hat, şîna wî tê de çêbû, me rabû kir û bi Xwedê wî carê we rehetiya Xwedê, şikir ji Xwedê. Ew ê niha gerek gereke dora 20 rojakî dinê mehek biqede neqede ê werin îca aça çilşayê çêkin. Û û heqê kê tê hebê were ji xwe li ser axa çêrî. Ez bêm keçê sibeyê xwezî min lê xista weke zemanê berê nanekî desta yekî tîrê. Û mirê baniya biçanda legana şorbe şîrê. Ev niha ser miriyayê. Erê min ê biçanda legana şorbe şîrê û min ê bida ser milê xulam û xizmekara. Weke cara bişanda odeka bavê Celal nav eşîrê. A, çi xweş e. Erê Xwedê. Ê wele ser miriya jî dibêjim. Min bavê Xelîl gavê dît, ez îca bûm şiar. Erê birayê min bû, pişta min bû. Şêrîn bû, maqûl bû, bi xelkê xweş bû. Erê bi Xwedê min ser wî jî pir got. A îca ana way bira bar kirin ser çûn. Ê pêşî ew bû. Xwedê wan sitar bike her kesî. Eywa ew jî jana ew diya xwe ewan e. Ana te bi birayê ja apê wî hat lê kir dora wan birin kir û qapîl berxist gedê em dê gedê wozmê gedê sirûcliya bavê min kirî em ji xwe re ketinê. Hay carê ana Xelîl tenê bavê Xelîl tenê mala bi şewitî. Ew dêka xwe ne palê xwe dane hev. Şikir jê be, hezar carî şikir jê be. Emrê Xwedê bû. Erê. Erê ez ê bêm welatê min nedî, xelkê min î xerîb lê bûye kevokê kedî. Wela diya wan korê sal û zeman derbas dibin, diherin dê û dota xwe û bira hebû din nedî. Erê bi Xwedê ez pir zalim, ez pir zalim bes e îcar Xwedê bi qurbana we ke. Qurbana we min koçera ser min bar kiriye îro ne li xemê me. Ê bi Xwedê ji kerba wan malê delalî re ez îro ne la û heyata vê dinyê me. Ez bêm keçê. Qurbana we min hûn ê xerîba hilnêne Xerîb kevrê Kerbelê ne Ê keçê xerîbê me li welata hene Ez nizanim ê kengî bêne daye qurban Ez nizanim ê kengî bêne Erê.